Her li ser gera heştan ya danûstandinên Cinêvê, Serokê Encûmena Nîştimanî ya Kurd li Sûriyê ragihand ku ew di nav nava Desteya Bilind a Danûstandinan de da opozîsyona Sûriyê de beşdarî danûstandinan bû. Biro di lêdwaneke ji taybet ji bo ARKê re got ku pirsa Kurd li Cinêv nayê gengeşekirin û danûstandin wê bi taybet li ser destûr û hilbijartinan be. Cinêv 80 heger çê bibe sibe dusbe tişta tê di bê axaftin ne ser rewşa kurdî ye û pirê cara jî ji dema Cinêva didwa çê wî heta niha tiştê di Cinêvê heta niha gelek gav nehatine avêtin. Tiştê di Cinêvê çê bibin gelek melefatê ser rewşa Sûrî tevayî hene. Yanî qonaxa veguhestinê heye, destûr hene, kongira niştimanî heye, hilbijartin heye, ev meselana tên danîn. Heger behsa doza kurdî bê kirin, çareserkirina mesela kurdî bê kirin, bêhtir ew ê di tefasîlê dema veguhastinê de yan jî di meselê destûrê de wê ew tişt bêne axaftin. Îca em dihêvîn ev tişt bi zelalî be, ev pirsaya timî tê kirin. Em dizanin miletê me dilşewat e, dixwaze zanibe wê çi li ser rewşa kurdî bê gotin. Lê tiştê tenê dê di kongre de bê munaqişekirin wê çareserkirin ji rewşa Sûrî bi tevahî re be, wê destûra Sûrî pêşerojê çawa be, wê bi çi rengî be, wê rengê rejîma pêşerojê çawa.